Belê temaşevanên hêja li ser dawîn pêşhateyên rewşa Sûriyê bi giştî û gera Cîfrî ji bo Tirkiye û Cinêf em ê bêhtir van her du babetan li gel mêvanê me Hesen Qasim şirovekarê siyasî guftûgo bikin. Niha li Sîdî Arkê bi mir amadeyî dem baş birêz Hesen. Tu bi xêr hatî. Em ê ji gera James Jeffrey şandeyê taybetî Amerîka ji bo Sûriyê mê dest pê bikin. Biryar e seredana Tirkiyê bike û piştre berê xwe bide Cinêf. Bi nerîna te wê Jeffrey çi mijarên giring li gel wan guftûgo bike? Spas, êvar baş ji temaşevanan re. Tişkî normal e û piştî Liweta şer û a midafea ku pişkekî rawestiyayî divê behsa çareseriyê siyasî bibin. Îca lewha Sûrî wek hûn zanin pê lewhak mueqed e. Gelek duwelê muesir tê de wek dibêje beşdar in. Emrîka ji alîkî de û Rûsya û Îran ji alîkî de û Tirkî ji alîkî de û li pişt perdê jî Îsraîl ji alîkî de. Fe James Jeffrey tê Tirkî bi taybet wê mesela Bareşî Feratê behs bibe û mentiqa Amed. Ew bi xwe Tirk dixwazin û ew Rêveberiya vê mintîqa a min bikin. Emrîka ke eno ne razî ji vê mesela hanê divê bigihên çareserîkê. Li gor tê xuyakirin eno quwatê ê Qesedê ew ê ê PYDê pişkî dûrî mintîqa a min kin û bî nefsil weqt Kesin xwediyê mintîqê û quwenên navdewletî têxin vê mintîqa hanê ji bo ku tesîra tirkan jî bi şiklekî mubaşer tune be. Ji ber ku tesîra tirkan mubaşer hebe wê gelek astengî bi derê ji lûla ji kurdan re çêbin. Wek em dibînin mesela Efrînê û belkî ji Efrînê xerabtir bibe di vê meseleyê de. Lîzalik ez dibê qey a di dua teban wê mesela sewarîxê rûsî jî wê Wê behs bibin. Ino di wextikî de tu dawa teyarê F 35 dikî ê herbî û bi nefsil weqt tu dirri peymanekê bi Rûsar çêdikî ji bo sefeqa SS 400 tu bînê te fêm kir. Wilo çênabe ev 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 wek di îzdîwaciya Di mewqif de çênabe. Yanî heger Amerîka wê daw bike nû yaxê em hulefayê hev in di NATO de. Divê em bi hev re binesiqînin. Wexta îro tu tê bi Rûsya û Îranê re tu pêwendîna çêdike ser hesabê lewha Sûrî, ser hesabê yanî mesalihê me di hundirê Sûrî de ev ya ne meqbûl îşte. Baş. Baş mamoste, te behsa nakokiyên di navbera Amerîka û Tirkiyeyê de kir. Gelek rêkeftin di navbera wan de heye û herî dawî jî beriya du rojan rojnameya Washington Post eşkere kir ku niha pêşinyarek nû di navbera her du welatan de tê darêjtin yan jî tê dirûstkirin ji bo birêvebirina dewriyên hevbeş di navbera her du welatan de bi taybetî li devera aram ya ku biryara were avakirin li rojhelatê Çemê Feratê. Bi nerîna te her wiha nakokiyek dijî heye wek ku hate behs kir ew jî kirina sîstemê S 400 ji Rûsyê. Bi nerîna te ev nakokiyên ku di navbera her du welatan de hene heta çi radeyekê wê rolê di berjewendiyên her du aliyan de bibîne? Ez dibêjim yanî ana gelek fişar heye ino Tirk muhawelata dikin bi alî mihwerê Rûsî û Îranî diherin. Teban ji bo xatirê gi Emrîka îadet nezer di mewqifê xwe de di mesela Şerqil Furat. Ji ber tedî biryar da Trump bi namê derkevin ji Sûriyê. Bes piştî întîqadata û dîrasê û tehlîlê û îla axirî ev mesele biryara hanê bû ji Ji madî wek dibêjin bi erebî. Ji ber ma heye mesalihê wê heye wê di vir de hene. Mesela DAIŞ hîn safî nebûyî xweşik. Mesela divê hîmayeta va kesa bibe ji ber gi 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 şer kirin û tedhiyatin danîn hetanî wek dibêjin zora van çeta birin, zora van terorîsta birin. Lîzalik tişkî erkekî exlaqî heye. Mesela Emrîkî de ino exî. Erê em hevalê hev in, em dostê hev in îla axirî bes divê hîmayeta va jî bibe ji ber va bi me re şer kir û va bi me re wek dibêje qeda li ser DAIŞ kir û ser çi kir. Îca li vir ez dixwazim ez tişkî bêjim. Piçkî dûrî mijara te meselen ê me ke kurd îro çi ji me çi ji me metlûb yanî a esas divê em vê meselê xweşik li ber hevdû deynin. Îro derfetin ji me tên vedibin. Li gor vê vê tevgera duwelî. Bes bilmuqabil wed'ê me ew zirûfê zatî hîn em ne muheyên ji û em karibin rola xwe bi şiklekî xweşik bilîzin. Di nerîna min de divê em nabêjin bera bera tevdemê û enkesê bibin yek û em nabêjin jî bera xîlafat û nakokî tune bin. Bes bera di mesela qewmî de nêzîkî hev bin li pêş xelkê. Ji bo xatirê ku alim zanibin wela hêzek heye bi navê kurdî, helwestek wê heye, dixwaze meselen çareseriya ji mesailê xwerdeyîn û qediya xwe re û êş û azarê miletê xwe re. Em bêjin em nebêjin PYD bi hacetî enkesê ye di mesailê duwelî de ji ber vîto li ser mesailê mufawedata û çîka wan e ser wa heye di duya tirkî de. Bilmuqabil enkesê jî bi hacetê PYD ye ku quwetek wê li ser erdê hebe. Lîzalik ên biraya me û ji bo berjewendiyê bilind ji miletê kurd re û ji bo stratejîkê pêşroja miletê kurd re divê hinek nêzîkayî çêbibe û bibe pêşniyar ji xelkê re ino miletê Kurd mewcûd e ser erdê û mistew'ib qediya xwe û miste'id e ji ino rolekê bilî ji mesela ji pêşroja ehdasa bo yarar. Belê, gelek spas ji bo birêz Hesen Qasim, şirovekarê siyasî û rêmêvanê me bû. Zor spas ji bo beşdarbûna te. Gera nûçeyan ji we re hate pêşkêşkirin her şad û bextewar bin.